Padişah dê pişelîm got, mamosteyê min gava xerab tê, bi gotinên xweş tê, mêr çawa xwe biparêze. Beydava bişirî, tu pirsa baş kirî. Bi çîroka maymunekî ku rojek ji destê tîmsahekî reviya, bi hişê wî ne bi bezandinê. Çîroka ku îşaretê dide me, rastî di gotinên xweş de gelek caran veşartiye. Padişah hejand, beydava dest pê kir. Carekê li nêzîkî çemekî mezin a hindî di darekê fîgê de meymunek dijiya. Navê wî Vanara bû. Darekê fîgê, darekê ku her demsalê pir fîg dida, Vanara her roj fîgê xwe dixwar. Fîgê wî pir şîrîn û deştî bûn. Vanara bi tenê dijiya lê nebe dilxweşî. Li nav avê timsahek dijiya. Timsahek mezin û dirêj. Navê wî Çakrad bû. Çakrad rojek hat ber dara fîgê. Vanara dît heywanek mezin di binê darê de. Çakrad got, birayê meymun, tu fîgê deştiyî. Bila ji min rêjî yek bide. Vanara bi xweşî fîgek avêt. Çakrad xwar got, wax, ev fîg ji her tiştî deştîtir e. Çend roj derbas bûn. Çakrad her roj hat. Vanara her roj fîg avêt. Bûn heval, bûn birayên dilî. Lê Çakrad jin hebû. Navê jinê wî Çakradî bû. Çakradî her şev fîgê xwe yê ku Çakrad ji wê re tîne dixwar. Lê di dilê xwe de hêsetek hebû. Got bi xwe re, eger fîg ev qas deştî ye, dilê meymunê ku fîgan di xwe dixebite, divê ji fîgê ji wî jî deştîtir be. Şevek gava Çakrad mal hat, Çakradî got, birayê min, niha tu dijwarî dixwazî bikî. Vê heyvê ez dixwazim dilê meymunê, yan jî ez vê bidim mirinê. Çakrad ji vê ker bû. Ne, Vanara birayê min e, çawa wî bikim mirinê. Lê Çakradî got, ger tu wî ji min re neyînî, ez ê bigirim ji jiyanê. Ev hekîna te ye, ev rastî hilbijartina te ye, yan ez yan birayê te yê meymun. Çakrad bi dilî xwe yê du beş paşê çû ber Vanara. Birayê min, got, min ji jina xwe ji te re axifî. Wê dixwaze tu bizan kê xaneya me ya li nav avê. Wê dixwaze tu bibî mêvanê me. Em ê pir xwarinên xweş ji te re amade bikin. Vanara bişirî, birayê min, çawa, ez nikare di nav avê de bijîm. Ez meymunim ne maso. Çakrad got, hî mesele tune, tu li ser pişta min swar bibe. Ez ê di nav avê de te bibim mala xwe, wê xanê me li ser xaniyê biçûk. Ez biçim, ez ê te biraşînim. Vanara bi ganciya xwe pesinda kir, swar bû. Çakrad reviya nav avê, çend metrê dûr ji peravê. Çakrad dest bi ya rastî kir. Birayê meymun, ez ê bibêjim ya rast. Jina min wê dilê te dixwaze bixwe. Ez te bibim ji bo wê. Ev dawiya te ye. Vanara di vê dema di bin tîr û tirsê de, fikrê xwe yê hişyar nehiştî bê. Got bi xwêna xwe ya ku nehat bo deng, got, birayê tîmsah, çima tune ji destpêkê re ev got. Min dilê xwe gava ku ez ji malê derdikevim, ez li ser dara fîgê dihêlim. Min dilê xwe ne pê re ye niha, em vegerîn, ez ê dilê xwe bînim. Çakrad bê pirtûk û bê hişyariya berfireh bawer kir, erê em vegerîn. Çakrad ber bi peravê dîsa şivax. Gava ku gihîşt nêzîkî dara fîgê, Vanara avêt xwe ser darê. Çû jor, heya ku gihîşt çêdayî yê herî bilind. Li wir got, birayê tîmsah, tu gîrê tu wer fêkî dijwar bûyî.
Dilê min her gav di nav singê min de ye. Dil li ser darê nayê hîştin. Tu xayinê min î, îcar tu xwe yê. Yê bêhizir, îcar yê bêdil. Çakrat bi xwe re ket. Got, min bawer kir, min rastî nedît. Min dîtîbû gotinên hêsa. Ne hizira wan. Çakrat di nav avê de bêdilî wî vegeriya. Bi xemgîniya xwe. Bi bêhewaliya xwe ya rastî. Vanara li ser darê bi dilê xwe yê pê re bi jiyana xwe ya parastî. Silav da rastiya wî. Beydaba li padişahê hejand. Padişahê min, gava xerab tê, bi gotinên xweş tê. Tu wek vanara be, di nav tîr de hişyariya xwe biparêze. Rastî, di gotinên hêsa de gelek caran veşartiye. Padişah hejand. Aha girtim. Hesabiya gotinê. İşaretekê ku divê em jê hişyar bin. Beydaba bişirî. Ev çîrok di sanskritî de vanara sumsumara cataka tê vegotin. Di farsiyê de meymûn û temsah e. Em Kurd jê re dibêjin meymûn û tîmsah. Eger ev çîrok bandorê li ser hizra têk kiribe, bila bêhna xweş û rastiyê bêtê te.